سوريا جانا رمضان بعد رمضان العيد، تاسع سنة يا غالية بين المرار يزيد. سوريا Bi van gotin û stranan bilbilê şoreşa Sûriyê, wefadariya xwe şoreşa rûmetê re, wekû Sûrî bi nav dikin, her dem tekez dikir û dida xuyanî. Îro şemiyê heştê meha şeşan 2019, sembolek ji sembolên şoreşa Sûriyê, piştî neh salan ji şoreşê li nexweşxaneyekê li Tirkiyê ji ber birînên wê yên giran ku li ser destê çekdarên rejîma Esed di şerekî de ji bo rizgarkirina hin deverên bakurî gundewarê Hemayê ji rejîmê êvara roja înê heftê meha şeşan birîndar bûbû, jiyana xwe ji dest da. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve Ebdulbasit Sarût cihê xwe di hevrêzên ciwanan de digirt. Dijatiya rejîma Esed, daxwaza rûxandina rejîmê û azadiya Sûriyê wekû piraniya xelkê Sûriyê dikir, lê dengê wî yê xweş û stranên şoreşê ku ji Humsê ban dikir ta hemî bajarên din yên Sûriyê dihatin bihîstin, xelk, bi taybet ciwanan, pê ve dihatin girêdan, bandoreke wî ya taybet hebû. Piştî demeke dirêj ji bûyerên bajarê El-Beyada li Humsê, kiryarên rejîma Esed derheqê xelkên wê de ji terorkirin û kuştin û komkujiyan, Sarût û hejmarek hevalên xwe ketîbeya şehîdên El-Beyada damezrand. Piştî ku rejîmê û li gorî rêkeftinên dawiyê li Sûriyê û veguhestina piraniya çekdaran ji hemî deverên Sûriyê berev bakurî wê ve birin, Sarût ketîbeya xwe tevlî çekdarên bi navê Ceyş el-Izze kir û cihê xwe wek serkirdeyekî tê de digirt. Sarût dawîtirîn vîdeo de roja pêncşemê şeşê meha şeşan 2019 dema rizgarkirina gundê Til Meleh ji çekdarên rejîmê hat xuyakirin ku tê de dibêje, Xwîna zarokên Sûriyê dê bê beramber neçe, ew ê di rûbirûbûna rejîmê de berdewam bin. Piştî wê vîdeoyê bi du demjimêran bi giranî birîndar bû, hat veguhestin ji bo nexweşxaneyekê li Tirkiyê. Îro sibeha şemiyê nûçeya şehîdbûna wî ji aliyê grûpa wî ya çekdar ve ku tê de wek serkirdeyekî leşkerî cihê xwe digirt, ji demeke dirêj ve şer û rûbirûbûna çekdarên rejîmê wî û hevalê xwe dikirin, hewl didan bajar û deverên xwe rizgar bikin, şoreşa wan ber avêtî nebe, wekû digotin. Lê bilbilê şoreşê negihişte armanca xwe. Bilbilê şoreşê ango simbola şoreşê Ebdulbasit Sarût kurê taxa Beyadaya navenda bajarê Humsê ye. Golparêzê Yaneya Keramê ya Humsê tîma bijardeya ciwanên Sûriyê bû. Piştî şoreşa Sûriyê di sala 2011 de Sarût ji rûyên herî xuya bû tê de, wekû stranbêjê şoreşê di salên pêşin de dihat naskirin. Hezkirina piraniya miletê Sûriyê ji Kurd û Ereban bi dest ve anîbû.